Meclisa Jinên Sûriyê bi hemahengiya rêxistinên jinan û rêxistinên civaka sivîl ji bo şirovekirina hevpeymana civakî ya Rêveberiya Xweser semînerek li Qamişlo li dar xistin. Semîner ji aliyê endama Meclisa Jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Ebîr Hesaf ve li avahiya meclisê ya li taxa Kornîş hate dayin. Ebîr Hesaf bal kişand ser girîngiya hevpeymana civakî ji bo pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Her wiha destnîşan kir ku hevpeymana civakî mafê tevahî gelan diparêze. Piştre bi berfirehî hevpeymana civakî ya Rêveberiya Xweser hate xwendin û şîrovekirin. Îro em hazir bûne li Meclisa Jinên Sûrî ku em carekê bibêje xwendinekê li ser hevpeymana civakî a ku nih hatî musadeqekirin ser em bikin û em hinek xalên sereke di hundirê wê nade çi heger pêwîst be ku şîrovekirinek jê re lazim be yan jî pirsên hebin ku em karin bersivê wan bidin. Îro ji bo vê yekê jî em li vê derê ne. Bi rastî hevpeymana civakî a ku di hundirê serê du sala teqrîben hat heya hat nivîsandin û hat musadeqekirin û nîqaşkirin li ser gelek astan îro ketî meriyetê de ku ji bo ku bi rengekî rast bê tetbîqkirin, bê cîbicîkirin gerek jî her kes wî fêm bike, her kes bizanibe xalê wî çi ne.